Bu pandemi süreci içerisinde gerçekten Ji aliyê Komeleya Mafên Mirovan a Diyarbekir ve raporta binpêkirinên mafên mirovan a 6 mehên pêşiyên îsal hat eşkerekirin. Li gorî raportê di şer û pevçûnên 6 mehan bû dayîn de ji hêzên ewlekariyê 14, ji rêxistinan jî 78 kesan jiyana xwe ji dest dane û sivîlek jî di encama pevçûnan de jiyana xwe ji dest daye. Raport dibêje ji aliyê hêzên ewlekariyê ve mudaxale li 35 xwenîşandanan hatiye kirin û herî kêm 85 welatî di dema binçav de di girtîgehan de an jî di serdegirtinên malan de rastî helwesta xirab û tund hatine. Nûnerê Komeleya Mafên Mirovan a Bakurê Kurdistanê Abdulselam Încöre derbarê berdewamiya binpêkirinan de balê dikêşe ser pirsa Kurd. her tim li bi derka şer biye, kuştin biye, binçavkirin biye, işkence biye, bi vî havayê her tim hatiye meşandinê û ihlal zêde bûne pinkirinê mafên mirovan. Yani sebep zê tamamıyla mesela Kürd e. Li ser mesela Kürd ev ya bi vî havayê dimeşe diçe. Yani hatta mesela Kürd çareser nebe. Hatta mesela Kürt hakikaten rêgrizîkî ne dintin jera. Yani husa dike dibite dintin ku te ev mesele û ev pênkirinê mafên mirovan û şer û pevçûn û girtin û binçavkirin tê de berdewam dike. Siyasi iktidarın otoriter politikaları ve Li gorî raportê di 6 mehan de 441 girtiyên siyasî bêyî ku sedemek were nîşandan hatine nefîkirin û ji qesta ji malbatên wan hatine dûrxistin. Her wiha tê amajekirin ku di girtîgehan de hîn jî 591 jê giran bi tevahî 1594 girtiyên nexweşene û 22 girtî jî rastî îşkenceyê hatine. Serokê Komeleya Mafên Mirovan a Şaxa Diyarbekir Abdullah Zeytun dibêje hêzên ewlekariyê dizanin ew ê neyên sizadan û ev yek binpêkirinan zêdetir dike. Devletin 30-40 yıldan beri bir cezasızlık sistemi... Efsehçil salın devlet duvarê binpêkirina mafê mirovan de berpirsan siza nake. Pergala hukukê jî wisa hatiye esas kirin. Dema ku dûsiyaya berpirsê binpêkirinekê diçe ber destê rayedarekê dewletê, rayedarê dewletê li sizaya wî tawanî nanêre. Demildest dinêre. Gelo çawa ew dikare wî tawanbarê bê siza ji wê dûsiyayê rizgar bike. Ev pergal binpêkirinan zêdetir dike. Di raportê de bo vîrusa koronayê jî balhate kêşan ku hat amajekirin dewletê ji ber ku bergiriyên baş ên aborî û tenduristiyê wernegirtiye, gelek welatiyên ku aboriya wan nebaş mexdûr bûne. Raportê cih da daxistina parlamenteriyan û tayînkirina qeyyûman jî û ev yek wek binpêkirina îradeya gel hate pênasekirin û balhate kêşan ku destdirêjiya dijî zarok û jinan jî berdewam e. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.